Lijneya Dariştandina Peymana Civakî, wate Destûra Demkî ya Rojavayê Kurdistanê çaremîn civîna xwe li bajarê Rimêlan saz kir ji bo berdewamkirina karê danîna Destûra Rojavayê Kurdistan. Li gorî nûçeyeke ajansa Haware News, di civînê de tevaya endamên lijneyê ji hemî navçeyên Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn ji bilî nûnerên devera Efrînê ku ji ber dorpêça li ser wê deverê nikarîbûn amade bibin. Di civînê de gotûbêj hatin kirin ji bo danîna sîxeta dawî ya destûra demkî ji bo navçeyên Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê. Li gorî axaftina Xalid Îbrahîm endamê Lijneya Danîna Destûr, ew ê reşnivîsa dawî ya Peymana Civakî radestî Desteya Bilind a Kurd bikin û ew deste dê wê reşnivîsa destûrî bixe rêfrandomê ji aliyê xwe ve. Dema şevan hêja li ser lijneya û karê lijneya yasayî ku wê destûrê ji bo Rojavayê dênên hat li ser xeta telefonê Berêz Jiyan Bedirxan endamê Navenda Yasa ya Kurdî bo vekolîn û şêrên yasayî bi me re ye. Dem baş Berêz Jiyan Bedirxan. Roj baş. Lijneyeke yasayî destûrê bo Rojavayê Kurdistanê amade dike û hûn vê pêngavê çawa dibînin? Destpêk yanî anha ev gava ku tevgera siyasî pê re bû ku daxwaza avakirina hikûmeteke herêmî cem wan çêbû gavek gelek pîroz e, gavek di cî de ye. Ji ber wê jî divê piştgirtiya wan bê kirin ji hemû rêxistinên sivîl, rêxistinên mafê mirovan, rêxistinên yasayî. Îca divê anha kar ji hemû tê xwestin ka çawa em ê piştgirtiya vê gavê bikin. Ê me jî wek Komela Yasa, Navenda yasayî, em piştgirtiya wan bi karê yasayî dikin. Îca divê gava em bêjin hikûmeteke em damezrînin ji bo meselê pejirandinê pêşerojê de divê destûreke modern hebe, destûreke ku gava dewletên derve lê binerin bizanin ku tişteke nû di Rojhilata Navîn de çêdibe, tişteke divê dewletên derve piştgirtiya wê bikin. Ew destûr jî divê Giranbûn li ser meselê mafê mirovan bisekine. Mafên mirovan gelek tiştek girîng e di mesela pejirandina hikûmeta herêmê rewleke dilîze. Divê meselên kesên din ê ku di nav Kurda de di herêma Kurdistana Rojava de dijîn, kesên Filah, kesên Turkman, Erebên deverê ê ku zû de bi me re dijîn, divê ew jî bi vê meselê ve bên girêdan. Destûr divê mafê wan jî biparêze. Divê tevgera siyasî ji anha de berî anha diva kiribana lê anha divê zû zû têkiliyan bi wan re çêkin birin ka nêrîna wan çi ye, daxwazê wan di herêma kurdî de çi ye, divê daxwazê wan bêne cî. Ev hemû kar divê bên kirin bo hikûmetek serkeftî bê avakirin. Ew hikûmet jî gava çêdikin divê kesên zana karibin vî barî rabin ji ber ku barê hikûmetê gelek giran e. Kesin zana, kesin ku karibin karê kargêriyê di herêmê de rabin divê ew vî karî rabin û ne hinek ku bibin bar li ser hikûmetê û li ser karê wê. Belê. Baş birêz Jiyan bi nêrîna we dem hate ku hikûmeteke demkî bê ragihandin? Dem dem ew e dem hatiye ji ber ku her me gotiye Kurd herêma xwe birêve dibin. Bêhtirî sal e Kurd herêma xwe birêve dibin. Mesela asayiş, mesela emnî dest ji Kurda de ye. Hinek şaştî çêbûne, ew şaştî jî mirovê li ser wan bisekine ku carek din nebin. Meselê mafê mirovan. Lê mesela kargêrî, mesela parastina sînorê heya anha Kurd salek bi serkeftî parastina xwe kirin, birêvebiriya herêma xwe kirine. Îcar divê bi rewşek yasayî pê re bin, divê kevanek jê re bê danîn ka kar wê divê çawa bê, ne partiyek pê re be, ji ber ku eger partiyek pê re bê wek heya anha çend partî ne, hinek wê her li dijê bin, mafê wan jî tune bi xelkê re bêjin çima di vir de we ev kiriye, çima we nekiriye. Îcar divê îtarek yasayî ji vê re bê danîn, ew jî destûr e, ew jî yasa ne, ew jî hikûmeteke fermî ye. Belê. Baş e, rewşa tevgera siyasiya kurdî her wiha nakokiyên di navbera aliyên kurdî de heta çiqasî alîkar e ji bo avêtina pêngavek wisa? Nakokî gelek xirab in. Nakokî eger em pirsên xwe û partî an hizbî bi ser mesela netewî xînin, em ê her em ê zirarê bigihênin doza kurdî, bigihên miletê kurd û bi taybet di vê demê de. Em di vê partî di vê demê de hinek mesela xwe û partîtiyê jê derkevin, mesela netewî bidine pêş, mesela netewî ya kurd anha di vê demê de gelek girîng e. Lê nakokî her wê hebin yanî çiqas em bêjin vê tune bin wê her hebin. Lê ev gav gava hikûmetê tê bê avêtin bêhtirê partiyan wê tê de bin. Divê civaka sivîl qas yanî dikarin ev kesên ku vê bi vê projeyê re dibin divê civaka sivîl tevlî xwe bikin. Ne hema hikûmetek ji partiyan çêkin. Civata sivîl kesên serbixwe Kesên ku karibin alîkariya karê hikûmetê bikin, xort, ciwan divê ew rolek mezin bidin ji ber ku şoreş şoreşa ciwana bû. Em nikarin di vê demê de şoreşa ciwana têxin dest partiya, em encamê wê têxin dest partiya bêjin fermo hikûmetê çêkin, ciwan bi şoreşê rabûn lê encam dest we de ye. Îca divê ciwanên Kurd di rewşeke baş bi vê meselê ve bên girêdan ji ber ku ew ê piştgirtiya hikûmetê li ser erdê bikin û wê pêş vexînin û wê biserxînin jî. Yan divê ev tişt em baş li ser wan rawestin û bêhtir mesela demokrasî di avakirina hikûmetê de ne piştî ku em ava bikin bêjin wa em ê çawa bikin hikûmetek demokrat di prosesa avakirinê de divê em baş li ser mesela demokrasî bisekinin û hikûmetek ji destpêk hikûmeteke demokrat çêkin. Belê. Baş e, di warê navdewletî de gelo wê rewşa vê rêveberiyê çawa be? Ya navdewletî em tiştê ku em Kurd anha heya anha pê re bûne de facto. De facto autonomy an de facto local government yanî hikûmeta herêmî yanî hatiye pejirandin anha mirov dibîse gava nûçeyên navdewletî an gava hikûmetên navdewletî li ser herêma Kurdî li Sûriyê diaxivin Dibêjin de facto yanî de facto ji ber ku salek e em herêma xwe her bi rê ve dibin de facto hatiye pejirandin. Îca divê em ji wan re xuya bikin em em ê bi rewşeke baş good governance yanî ew prensîba good governance divê em baş bi kar bînin divê em baş li ser wê rawestin lêkolîna li ser wê çêkin lê bi kar bînin jî gava em good governance jî baş bi kar bînin ser meselê mafê mirovan demokrasî têkiliyên baş ser hikûmetên derve jî bên kirin û hikûmetên herêmê pejirandin wê hêsan bê ji ber ku her di warê de facto de hatiye pejirandin yanî gava hemû diaxivin dibêjin de factoa kurdî di Sûriyê de yanî ev hatiye pejirandin lê divê em hinek karê xwe ji vê baştir bikin hinek şaştiyên hene divê carek din em nekin bêhtir em ser meselê mafê mirovan ev berî vê problemên ku li Amûdê çêbûne Berî wê li Efrînê, li Kobanê ev divê carek din wilo nebin. Divê hikûmeteke modern be, hikûmetek demokrat be, hikûmete mafê mirovan be. Ne hikûmete hema parastin lê hemû tişt jî bixin dest xwe û dûrî demokrasiyê kevin. Em ê wilo bikevin wê hikûmeta me jî bi ser nekeve. Divê baştir ser mafê mirovan, demokrasî û jiyaneke modern pêşkêşî miletê xwe bikin, tiştê wan û rojane ji wan re gerek pêtiyên wan divê em qas ev hikûmet kare barekî giran e lê qas kare divê ji wan re pêk bîne, milet jî wê li dora hikûmeta xwe bisekine, hikûmet gava milet jî vê re be dibê wek darek ji hundir ve dagirtî nema tê şikandin ne ji hundir û ne ji derve. Belê. Berez Jiyan gelek dibêjin piştî ku piştî ragihandina vê hikûmeta demkî wê grûpên çekdar yên opozîsyonê bi awayeke rasterast êrîşî Rojava bike. Nêrîna te Kurden Rojava xwe amade kirine ji bo rûbirûbûna wan êrîşan? Ew kirin ne wê bikin. Sê çar cara kirin êrîşî herêma Kurdî kirin. Kurd karîbûn bi rewşekî baş wan ji herêmê derxînin, piştgirtiya herêma xwe bikin, miletê xwe biparêzin. Ev Kurd sê car di sê car baş tê de serketin. Lê divê em dîsa xwe xort bikin, divê mesela xwe û leşkerî em baş xort bikin. Ji ber wê jî me got gava eger hikûmeta partiyek bê ew ê her xort nebe. Divê hikûmeta milet bê, milet beşdarî hikûmetê bê, hemû rêxistin beşdarî hikûmetê bin ji bo her yek piştgirtiya vê hikûmetê bike û eger milet pişt piştgirtiya hikûmetê xwe bike ti car ne grûpên çekdar û ne ne ji bilî wan wê karibin nêzîkî parastina miletê me bikin. Em ê miletê xwe biparêzin û bi rewşeke baş ev hikûmet wê bi ser keve. Lê dîsa piştgirtiya Herêma Kurdistanê Başûr wê ji me re gerek be, piştgirtiya Kurdên Bakur wê ji me re gerek be. Piştgirtî di vê demê de baş ji Kurdistana Rojava re gerek e. Divê ew di va warna de ji ber ku wan kiriye vî karî yanî divê baş piştgirtiya herêma me bikin. Nû ye, nû çêdibe. Her piştgirtî jê re gerek e wê bi ser keve. Yanî şertên serkeftinê, merzên serkeftinê amade ne, hene. Divê em bi kar bînin. Karbûna wan jî divê em li hevdû rûnê nakokiyê xwe û partîtî deynin aliyekî û bi rewşekî baş salek, du sal, sê sal ser kar bikin û herêma me bi serkeftî ye. Belê inşallah. Baş pirsarek dawî ew jî li ser pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê ya çi ji Ereb û Asûr û Şiryan jî Siryan jî. Nêrîna te wê çawa û bi çi awayekî cihê xwe di vê rêveberiya demkî de bigirin? Kesên Krîstiyan bi rastî gelek girîng in di nav me de ji ber ku mileteke kevnar e, gelek kevnar e di herêmê de. Divê mirov baş bi wan re bonê rûnê baş têkiliyê bi wan re çêkê. Me şandeyek ji yasa şandibû hundir Kurdistana Rojava, çûbûn bi wan re jî rûniştî bûn got wa heya niha ti kesek bi rewşek fermî me re rûneniştiye ji aliyê Kurd de û ji me re negotiye ka hûn çawa divên Em banga federaliyê dikin ka rola we di federaliyê wê çawa be, nêrîna we wê lê çawa be. Yani heya anha eger wan rû neniştibê ev kêmasiyeke mezin e ji tevgera kurdî ku ev ev gav nehatiye avêtin. Vê mirov bi wan re bi rewşek fermî ve. Ana ev civîna li Hewlêrê çêbûye kêmasiyek ku ev kesên aşûrî ne têde ne, kêmasiyek ku nûnerên tirkmana ne têde ne, kêmasiyek ku nûnerên ereba ê deverê erebên kevin di deverê de hene. Ew jî bi me re dijîn. Divê ew jî di vê civînê de bin an eger civîna kongra avakirina hikûmeta herêmê çêbû divê ew 100% divê tê de bin. Nêrîna wan ji me re gerek e, alîkariya wan ji me re gerek e. Lê divê em pêş de bizanin ku em ê mafê wan biparêzin. Yani divê em li wan nekin weke ku rejîma Be'es li me kiriye. Me ji hemû tişt dûr xistiye û dawî jî divê îca em xebat bikin ji bo em mafê xwe bistînin. Divê em pêş de bizanin ku miletin di nav me de hene, mafê wan çi ne, ew ku ê em ji xwe re dixwazin ew jî mafê wan in, divê em ji wan re biparêzin û misoger bikin. Û divê em wan tevlî prosesa avakirina hikûmetê bikin bi rewşeke demokrat û bi rewşeke ku ew jî çawa bê bibin beşdar vê hikûmetê û civaka Kurdistana Rojava em hemû bi hevdû re birêk bibin û pêşxînin. Belê Jiyan Medirxan, endamê Navenda Yasayî ya Kurdî bo vekolîn û şêwirên yasayî li ser xeta telefonê ji Elmanya di bi me re bûyî. Gelek spas bo beşdariya te.